Temaşevanê me hêja merheba ji wer bi bernama geştê em dîsê pêşberî we ne. Em li gundê Çemêbiro ne. Çemêbiro girêdayî ku ye? Girêdayî bajarê Elhî navçeya Sasonê ye. Em yanî Elhê ne. Bi navekî din em bêjin Batmanê ne. Çemêbiro me got navê xwe ji ku girtî? Ji vî çemî girtî. Ji vî çemî re dibên Çemêbiro. Û li gundê Çemêbiro jî Bi eslê xwe him ereb him kurd di nav hevdû de dijîn. Me bihîst ku yan li herêma me zêde tune yî. Em bêjin kar û barê wan fîkiyê jê dibên çîlek. Wî karî dikin û wexta wê yê dema wê yê me jî berê xwe da vê gundî û me got hela binerin bê ka vî fîkiyê vî mûsimî çawa radikin çawa çêdikin. Belê niha em ser pirê ne ev pira jî bi rastî jî kevn e. Binê wê giş zingar girtî ev sacana ev têlê wê jî bi rastî jî giş hema vê nêvî nêvî qetiyayê û xweta ku merê gava xwe davê jî jî merê dihejê wek ana hûn jî dibînin erê merê he piçkî jê ditirsin jî bi rastî deka hêdê hêdê em zêde dûdirêj nekin serê wê jî nehêşînim. Em ber gund herin, hela min herin bêr gund çi heye çi tune yê. Ez ê heyran hêm ez ê bimeşim wa birevim jî. Tu li wa be ez ê netirsa ma ka ez ditirsim. Wer wer. Ka wer wer. Wer bimeş wî netirsi wer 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 wer. Netirs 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 wer. Nigî awa dibe bi xwedê. Kamera ji desta de nika destê xwe bavê vir. Wer wer. Hevalê me Mahsî digirt, me got ber wî diherin. Keko merheba ji te re. Merheba ser çawa re hûn çawa em xêr hatin ser çawa re hatin. Nav xêrê de be. Tu çawa yî? Baş e rewşa te çawa ye? Rewşa me wela baş e rewşa me matine mahsî ye me got we şikerin mahsî ye. Em ê ji xwe re hinkî mahsî bigirin. Te girtiye çend heb in? Sê heb hêna girtiye hê vêga hatine hêm sê heb girtiye. Tu nû hatiye he? Hê nû hatime viranê hê sê heba girtiye di vir de ne pêşotê de ne. Tu vê tê çend heba bigirî? Wela ez vê ez ê li dora sê çar kêlwa bigirim yanî. Ez sê çar kêlwa em ê bigirin ji xwe re. Her roj tu tê werê mesela hûn her car her car hûn. Her heftê de carkî sar rojkî ku em çîlekan ne em çîlek çimkî em nava erd çîleka ew dikin. Încar îro em çîlekan neçin em gozê xwe berdin masiya têra şîva xwe masî bigirin. Yani tu divê îşev şîv masî ye. Îşev şîv masî ye. Xwedê got ti berê qismet kiribe îşev şîv masî ye. Încar em dixwazin kêmarê kom bên em hevra masiya xwe jî bixwin. Sax bi mala wek me xwaribe Xwedê riya me heye em ê herin. Me xwest em çend gotin avter bikin. Îca masiyê wek kîjan masî ne? Masî sê çar çeşîd masî hene. Dibên sazan ji wan re dibêjin. Dibên ew keye çi ye zerek zereke ne zereke hene. A ji wan hene yanî çeşîd çeşîd sê çar çeşîd masî hene yanî. Îca me dît tu ji wir de dihat. Îca tê wiha û her û her çawa? Ez wisa werim heta nema wêka xwarî herim û dagerim. Ne kûre ye keko çemê? Na av ne kûre av kêm bûye av nema yanî av. Çemê çemê Biroyê ne? Çemê Biroyê dibêjin çemê Sasûn jê re. Çemê Sasûn. Av kêm bûyî ji bo çi? Îsal baran natiye. Baran kêm e? Baran kêm e, berf natiye. Îsal yanî dibe ku yanî quraqliq be îsal salkî xerîb. Ziwayî be. Ziwayî be. Yanî xweta ku baran bihataya û berf bihataya van dera giş zivistanî bin berfê dimîne ne wer? Bin berfê dimîne hetanî du metre jî berf tê. Berfê ye heta du metre sê metre jî. Mesela havan çiyê jorî Yanî heta ku dikeve Temûzê jî berf tê dimîne. Heta wê çaxê jî heye. Heta wê çaxê jî tê heye. Lê îsal tune ne? Îsal tune ye. Îsal berf tune ye. Sade li serê Meretoyê hinkî maye ew jî. Yanî Merote navê çi ye ne were? Navê çi ye? Avî çi ye Sasûn dibe çi ye Mereton nav û deng. Ê çiyayê din navê wan hene? Navê wan mesela ev çi ye Helqîs jê re dibêjin. Helqîs. Çi ye Helqîs ew ya. Ya keko mesela evan derin giş çiyayê wek em vêjim mêrgê. Heywan meywanê tune ye mesela hûn Heywana derxin wan. Ya em dikarin derxin veke ew ke yasak bolge ye. Qedexe kirine. Qedexe kirine. Ji bo bela ku qedexe kirine em nikarin herin. Nikare herin. Nikarin. Mesela ev riya Sason riya kevin jê re dibêjin ew tiştekê wê li dest diçe. Ji ji rê û hevraz qedexe ye ji me re. Ê baş keko em karin ala tu bavê jî bê mahsî dikeve navê hema li vir yekê bavê jî ê mahsî li vir hebe tu divê. Hebkî ketê he? Hala ka em ê ji binerin ev jî me got bavê jê hala bê mahsî dikevê nakevê em û şensê xwe aha wa berda çû îca em ê bikişînin na bi xwedê vala hat. Vala hat ne werê. Dewla me lavê neket. Dewla ka ser min al wir bavê ne înca rê belkî li wir dikevê. Ê de ka hala bavê. Ka bavê. Ha. Aşiya Sêwsa ava hindik de hene. Yê gotan ku masî de hene. Havaya kek gete. Mam jwana dibên îvo. Masiyê îvo dibêjin wan. Ha. Te yek girt ez bawerim keko. Em yekî girt, yekî girt. Pir biçûk e yaw. Ev biçûk e ev ya em vêgan vê girtiye jî zê wê berdim. Nayê xwarin. Nayê biçûk e zêde biçûk e em ê wê berdin. Ka em wê berdin berdin. Em wê berdin. Berd ber her. A ev ya ez ê vêga wê berdim. Ha. Awa awa çû. Ew çû. Ê baş e keko. Em ji bo seyda te dibêjin bi bereket bî înşellah. Ser çavê min ser serê min ra. Bi xatirê te li xwe bi xatir. Ser çavê min. Ser çavê min hûn bi xêr hatine ser çava re hatine. Çav neşê nav xêrê de be. Hûn çawa in hûn baş in? Canê we sax be Xwedê ji dê bavê we misilmana tev razî be înşellah. Keko niha hûn hatine hûn çi dikin? Karê we çi ye yanî li vira? Walla karê me çîlek e amcaoxlî. Em sadece îşê çîlekê dikin. Doxal e, organîk e, 100% e. Yanî em qarşilixa emeka xwe di vî tiştî de nabînin. Ez vê yekê dibêjim yanî. Yanî gorî karê ku hûn dikin yanî hûn divên kêm e qas xisar yanî. Xisar e yanî bi vî awayî vî doxalê hanê vê organîka hanê mesela miştirîkî me ye tê ji vê derê sê milyona ji me dikire divê ez termokînk ereba dişînime Almanya kîlo dime 20 dolarî. 20 dolarî. Sê milyona kîloya wê sê milyona. Sê milyona ji me dikire Divê divê ev termokînkdê erebê dişînme Almanya kîlo 20 dolarî. Yanî tu dişinmîş bibe yanî xwe têxe şûna me yanî çolox çicoxê xwe serê şeveqê mala ra em tînin yanî em tînin nava erd welay bê nan tên. Bê nan tên yanî vêga bê tu halê me û duruma me û ewkê me bivînî değmiyor ama başka çaremiz de tune ye yanî. Başka çare me tune ye yanî. Ewsa yanî. Ana li vir erdê we heye ya hûn. Avê em deman dikin. Ê ku erdê wî tune deman dike ji xwe re îcare dike. Te we jî îcare kirî, deman kiriye? Me jî îcare kirine, deman kirine û ji te re bêjim çilox çucuxê xwe başka çare me tune em ê çi bikin yanî. Başka çaresi olmayan insan ne yapar? Mesela Tûtûn jî li vir hebû? Tûtûn jî li vir hebû. A vê gavê ji bona van ticara xelqê tûtûnê jî daniye. Xelk tev şerpeze û perîşan bûye. Dewlet dest navêje. Dewlet em dibin baba ye. Halbikî ne baba ye. Yanî tûtûnê miletê me di vê bölgê de îro deyn kiriye, motora xwe firotiye, çiye faiz pere haniye û tûtûna wî di hundir de ye. Mêrik telefon dike divê ka perê min, telefona xwe nikare veke. Ew qa miletê vê bölgê mexdûr e birê min. Erê wela mexdûr e birê min. Ê ê çîleka jî wir rê. Ê çîleka jî ustanî yanî başa başa amca olî. Geve dewlet ewk neke ji te re bêjim. Alî neke. Alîkarî neke. Mesela kooperatifê me hene bi wan re yardim neke, bi wan re destek neke. Wê kooperatif çi bike? Kendî haline kooperatif ne yapacak? Serê xwe nikare tiştekî bike. Serê xwe nikare tiştekî bike amca olî. Gereke destek bide kooperatifê, yardım bide kooperatifê, soğuk hava deposiya çêke, vî vî malê me bi derve tanışmış ke, çima mêrik tê ji min bi sê milyona dikire dive Almanya kîlo dide 20 dolarî? Mesela ana îro we rakir ev vena. Menê. Hûn divin ku, hûn çi dikin? Abi herkes başın çaresine bakıyor. Yanî hûn dixin depiyekê Na birê ya hûn dema rast rast derin difiroşin. Dibin ji xwe re piyasê bi çi çû em dibîn ev ya günlük taze ye yanî günlük tükenmesi de lazim yanî. Gereka te çawa te rakir gerek. Wê rojê ez wî malî biqedînim. Ez wê rojê wî malî biqedînim. Ê gava ku ez neqedînim ew malê min wê here çopê. Ez ê êvarê werim jin û zarokên min wê bêjin ka ka te çi ji me re anî. Wela na te firotanê Na tefrotanê va di erebê de ye. Mesela me ev e birê min. Yanî mesela ev buhaya wê kî ew buhaya dide yanî fiyetê wê kî dide? Mesela na va. Em bêjin genim, nîsk, ceh, te jî divên ofîs. Belê ofîs. Ew mesela dewlet Ê me jî keşke tiştekî wisa ev ya. Êwe kî yanî tucar didin yanî bazirgan didin. Tucar komisyoncî ne birê min komisyoncî ne. Ê navberê ew ji xwe fiyetkî lê dikin, buhayekê didin. Ew dive ji me zehtir jî îcab dike kar dike. Yani ew mayê ew vicdanê wan e. Tabii vicdanê wan e ya. Malê min jî tê de çirmîş bibe bi çi here ez ê bidim yanî. Bu Ji bo mesela xera nebe tu divê ma bi çi. Günlüktir saatlıktır yanî. Gerek tu bişîn tu bidê ne were. Bişinim me qoparmîş kim yanî. Tu divê çare çi yî? Gotina dawî wek gotina dawî em bêjin. Çara me dewlet. Hûn çi dixwazin? Dewlet dest bavê te yardım bikira van kooperatifê me re. Û ji te re bêjim ji me re bibiya yardimcî. Yanî ev malê me di ti bölge Tirkiyeyê de tune ye. Ew qas xweş bi ekil dibêjin. Ew qas xweş e doxal e em îdia dikin ji vî malî xweştir û qalîtelîtir û saliqlîtir tune ye yanî. Hê mêrik nizane navê hormonê çi ye. Hê mêrik nizane navê îlacê çi ye yanî. Ew qas doxal û saf e yanî. Ew qas doxal û saf e yanî. Em yanî dixwazin dest bavêjin nava me Koperatîfê me re yardim bikin ew jî çaresiz in yanî. Tişta we re be. Abê bira destek bidine wana ji wan re yardimcî bin, wan re teşwîq bikin, wana bibin ciya tanıtma amacıyla bira bi wan re yardim. Bi naskirin bidin. Naskirin bidin. Yanî însanê vî malê me yek hebeka bi tenê bixwe înan kî ji Xwedê ew dev ji vî malî bernade. A ev e mesela me soruna me ev e. Sax be spas mala va. Hatine ser serê me re hatine Xwedê kêmaya we nede ji alîkariya we re ser çavê me re hatine. Çav neşê mala va. Ser çavê me re hatine. Keko merheba. Merheba ser çava bi xêr hatin. Nav xêrê de be qewet be. Her hebê spas bi xêr hatin. Niha niha keko hûn çi dikin vira? Niha me niha Yani karê te çi niha tu çi dikî? Karê me em çîlek çinin din komîsyonciya difiroşin. Ana tu diçini yanî he? He, ana wextê çinandinê wan e. Îca mesela xwe te diçini va yek hat ka hey hatî me destê me rê bimîne guneh e ne werê? Guneh e. Lazim me rê çi bike? Me gereke bixwe. Bixwe ne werê? Em ê jî bixwin. Bixwe ji xwe re. Werê werê Çi veya werê? Walla dibin ji gubre ye yanî ema tevek wisa dibin yanî em gubre jê zav nadine organîk e zanî axa me yê Mezopotamya çixo zav ew ke axa Mezopotamya verimlî ye bi tirkî dibin. Zêrê ne werê axa we? Walla zêre axa me zêre yanî zav. Çend don evê te ye erdê te ye keko? Evê me ye çar donim sê donim e. Îsal çend sal we dest vî karî kiriye? Nuh ya kevn e? Walla çar sal e. Çar sal berê erdê wî aliye. Çixwe em her çar sal û hinek datînin ji xwe re. Yanî nuh nuh hatibû destpêkirî ev kar ne were? Hatiye vir çar sal e ku hatiye Sasûnê ev ew. Heta ana me ev nizanibû ku çîlek çêdibûn. Malûm ew jî weke ku dibên tarimê midûrlî û tişt tiştê wisa li aliyê Mezopotamyê dîqet nakin. Li me wek nakin yanî çî çê dibe daxa me de kes nanêre sadece tên rûdinê meaşê xwe tînin û li ji xwe re rûdinên li wan dero ne vî axê ku çîlek çê bû milet nizanibû me titûn datanî titûn jî pere nedikir yanî me zivistanê û havînê me pê dişxulî 4 milyon dikir ev ya em sadece Hane çinin difiroşin bi 4 milyon 3800 yanî weke ku dibên bêxwedî ne li vir miletê ê Mezopotamya wisa axa me û ewkê me zaf verim dide yanî me ew bizanibe çi çê dibin mesela axa axa şîn heye me ew bizane çi çê dibe tê de yanî em nizanin bi xwe ama mesela ê tarimê gereke werin tehlîl bikin lê binêrin bizanibin çi çê dibe em ji xwe re deynin. Axa sor heye aliyê kêlekê wî alî. Li wir jî fistiq em hê zanin ku çêdibe mesela heta ana boş bû û li vir. Ve fistiq jî çandî îcarê? E fistiq jî milet danîtin. Heba heba danîtin ama yanî çêdibe. Axa sor e. Weke ku tedî heta ana antê fistiqî meşhûr bû ama sîrt fistiqî derket ku jê delaltir e bi qîmettir e. Ji bo wisa gereke yanî miletê me Bielimin yanî ev îş nehêlin hêviya dewletê ya da hêviya Tarım Müdürü çünkü ew gerçekten li me Ew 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 rê ber me rê naxin te. Na na wala kesinlikle. Ez bawerim ev vî karî jî nek mesele kes hatibe rê ber we xistibe. We ji ber xwe dê yanî. Em ji ber xwe dê û nizam wisa millet hinek ew kirine gotin wala îhtimalê ku çêdibe heye û me jî me anî danî û yar bijî. Ha dewlet destekliye bi rast e yanî dewlet destekliye çawa destek da me? Wek 15 milyar daye min, got ji xwe re deyne. 15 milyon min mesref kiriye, min ji xwe re çar donim danîtiye. Ev ya yardım nedaye min 5 milyon danî 5 milyar jî min mesref nekir serî. Çi ye daye yandaş weke ku dibên yandaş dixwin ne em dixwin. Yanî yardimê ku tê jî 90% tîne. Heywan din heywanê milyon milyarek din mesela em gereke milyarek bidin yandaş û hêj bidin me. Yanî em nahêlin ji gel la tiştik nahêlin ha. Malum zihniyetê gerçekten zihniyetê ana bûye wek zihniyetê Orta Doğu. Yanî wisa ye ê zengîn zengîn dibe yandaş e. Ji te re îhale derdixe komîsyon der komîsyona xwe hiltîne. Pênc heb çêlek derdixe pênc milyon ji te distîne. Ê karker û cotkar wir di xisarê de ye. Di xisarê de ye yanî tevek yarı bişikir viya em datînin û em difiroşin gelê xwe perê me jê tê. Ama devlet desteklî ku were ji me 15 milyar nizam çiqas pere distînin em datînin pênc milyar diçe serî. Çar donim min danî 15 milyar. Dewlet desteklî da min min dîsa wek 10 milyar da serê. Min viya 5 milyar neda serê. Ê baş e kekê Qedîr em çi din qewet bi zêde em te negirin tu karê xwe bikî. Hûn hatin ser sere me ser çavê me em gelek xweş bûn. Yanî bi hatina we bi rastî werin carinan nav gelê xwe werin li me binêrin. Îro em hatin vay. Her ro werin em li vir in yanî daxwazê we hebeş. Heye heye em hatin ba te. Hûn hatin ser çavê min re. Çavnêşê em nexwin jî nabe. Na kerem kim bixwin. Kerem kim bixwin. Çîlek. Qewet bi. Keko merheba. Merheba ser çav xêr hatin. Nav xêrê de be. Te hev dide? Erê. Çawa yê kar çawa yê baş e? Baş im. Çawa? Sax be karê te. Ev sey cal te bikim ya. Ev çê bûyî ne wer? Erê wala çê bûne. Ev xweş in vana ya? Erê xweş in. Karê tamê wan jî birênî. Wa ez bixwim. Erê. Te te pir te te pir israr kir ka ez ê bixwim. Navê te xêr te gotibû navê çi? Hemze. Ev îşa pir taba wê heye ya na? Zor e. Wala hinkî zor e hinkî orta ye wala. Tab ne zor e. İnsan ki diçinin pa hinkî zor e ama zaf ne zor e. Zor bûna wê çî bela tawar dike û radibe kî de te dêşi xwe te tor dike? Çi? Pirayê kî de te dêşi? Pişta te dêşi? Pişta min dêşi zaf. Pişta te dêşi? Erê. Ya vir jî dêşi ev ev nigê. Na vir zaf naşê pişta me dêşi. Erê. Îcarê çend roja te hevdê dê van? Hûn çend roja tê den hûn hevdê din? Hero hero dertên hero. Hero dertên he? Erê. Qutak bi hero bi hûn jî hero di nav de ne. Erê. Zehmet e wele ya. Zehmet. Ê hûn saet çi tên vir hûn hev didin? Şeşa tên, hefta tên. Şeş heft he? Erê. Heta çenda hûn nav de ne? Heta deha. Heta hûn diqedînin yanî. Ê ê gahwerê sor bûyî hûn hev didin? Erê. Hûn top dikin. Erê. Dixin wan qasa û hûn difiroşin. Difiroşin. Erê. Ê Hemza. Îsal çe sal tu nav de yî te got? Îsal wa bû çar sal. Çar sal pênc sal. Çar sal pênc sal. Beriya wê? Beriya wê tu çi dikir? Tûtin dikir wala. Tu nav tûtinê jî dixebitî? Erê. Ê tûtin xweş ya ev xweş bû? Her du jî nexweş in ama ev daha xweş e. Beya qe nebe dilê te bibije tu dixwe nawerê. Erê wala. Tûtin nayê xwarin jî. Erê. Ha baş Hemza. Îcarê Hemza çend donim e? Ev erdê wê ye ne? Erê. Çend donim e? Ev vega birê du donim û nîv e. Du donim he du du nîv e. Erê. Wan dar sile beraber. Ev jî yê wê ye? Erê. Yanî çawa bûyî tam were êk sor sor bûyî mesela veya wa vir wê şîn e. Spî ye gewr e. Erê. Ev veya xwe ta gund difiroşin perê wê jê dikujin? Na. Nakujin navê ji va were ne were? Na were. Na. Evana wa hebkî wa spîçokî ya vana êk ji we dikere navê ji va rengê wê tam çênebûyê. Pera jê nakujî mesela kêm nade. Ê kulîya wê hûn çi didin Hemza ji vir? Kilê wî sê ya sê û nîv. Sê û nîv. Hûn li vir diwezinînin? Erê. Wezna we jî li vir e? Erê. Tev qasa hûn diwezinînin were? Erê. Baş. Deka meş Hemza em alî te jî bikin û di nav de jî em karin bixwin ne were Hemza di nav de? Min ahveya veya veya. Min ahveya xweş e ha Hemza çi sor e. Bi Xwedê îro zîxenê bim. Heya îro em çûn kî derê me tişt nexwar lê îro ez ê vana xenê bibim. Hemza vana merê pirî bixwe. Merê pê nayê şine were? Na nêşe sıkıntı tine walla. Tamam Hemza baş e qewet biştere ser bêjim. Sax bê her şev hat. Keko merheba. Merheba ser çavê min ser serê min bi xêr hatin ser çavar hatin. Nav xêrê de be. Çawan in baş in? Hema saxî ye canê te û zarokê we. Baş im. Bela sax be. Ev kî ye? Ev jî xwerzê min e walla. Xwerzê te ye? E walla. Ew jî hatî ketî nav baxçe. Mecbûr in kesê me tune em tên zarok jî tên me re kes li malê namîne em tên. Mecbûr ji bonê emekê xwe, ji bonê ewkê xwe. Yanî hûn xwe tak dixebitin û kes malê namîne û giş nav baxçe de ne, ne were? Em nikarin wan rayî li gelen min ji bin em mecbûr in tînin malê. Na ya ma va hûn in ma hewceyê kesî dinê jî nakin. Na wela ya Rebî çok şükür hewce nînin. Em ez bi tenê nikarim ku pêrek jî neynim nabe û mecbûr in zarok jî tên. Bera ew jî tu ji niha di wan tînî mesela ew ji vî karî dielime. Wela em mecbûr in em van zaroka tînin em hînê îş dikin. Çunku dixwînin jî 20 30 sal dixwînin jî boşê dimînin. Ha birê min xwendiye vay emrê wî çû 30 salî 87 puan standiye ji KPSS jî vay boşê daye. Wela Tirkiye nava Tirkiye de hat 21 û boşê daye em çawa bikin. Kek nav çi bû? Mehmûd. Kekê Mehmûd, mesela em hatin vir gundê we, bi rastî jî xweza wê heqa xweş nayê gotin, derdora we giş çiya yê û newal e û çem jî wa di ber gundê we derbas dibe û giş va nen gundê we giş bax û baxçe yê, yanî tişkî jê xweştir tune yê ya. Bi pera bi pera dest merê nakeve bi xwedê. Erê wela em jî em jî dixwazin yalnız yanî ew tune ha tu pêşî titûn bû titûn dewlet Nizanim özel sektör kir û paşî nizanim çawa kir û yanî milet perîşan bû ha ana bi tona heye milet ku emberê wan dane perîşan bûne me rabû vî çîlek me her yekî du donim dayê mesela vî gundê heye pênc donim şeş donim bi dewlet destek lê dinê tevek bi îmkanê xwe me çêkir yanî dewlet destek bidabû baş bû yanî çima bêjî yanî milet perîşan in milet nikare. Yanî mesela piştgiriya çi dixwazin ji dewletê? Em Çi bidin we? Mesela em dixwazin ku bide me mesela leylon bide me, fîde bide me. Yanî hinek. Yanî ew xwe tak piştgiriyê dide wan naylon û şitila dide wan dewlet he? Erê pêşî borî jî dan û dorê wan jî digirt. Ana em dixwazin ku leylon û ew fîde jî bide me besê me. Yanî em dinê yanî em dîsa em dikarin Yanî eyer kena. Bîr jî wek kola ye ez bawer im. E bîr jî em dikolin yanî. Çend çend metre dibî ava we derdikeve? Heşt metre. Heşt metre e dorî sê milyar em mesref jê re dikin. Heşt metre. Ê hûn çawa bi dilop dilop av dikin ya hûn hema di avê berra nav van mişarana didin? Na ji xwe em pêşî ji xwe em cot dikin em wisa delal em xetikê wî çêdikin. Gorî xetê wî jî ew ke ye. Piluxe ye. Ondan sonra em serê damlama dikişînin. Damlama ev heye ev ê. Xurtum hûn xurtumê dikişînin. Xurtum heye ha jê. Hûn xurtum sera sera dikişînin. Em dikişînin sera û û baxlamîşê qengel borî dikin û ji wê derê jî em leylon datînin, fîdeyê xwe datînin û av didin û em heywan gubresî didinê û êdî çêdibe yanî bi xwe çêdibe. Yanî keko mesela teaba wê hevdanê pir e. Xwe tak te hev diçine. Erê. Lê beriya wê ji tebayê pir e. Xwe ta tu nû şitil datîne û tu dajo majo tebayê pir e yan. Erê wela tebayê wê te zehf e û em ji xwe em îşçî digirin em bi xwe em nikarin yanî pirî zor e zor e zor e ji xwe em em rojê em yê her yekî ku tê em 60 70 milyon 80 milyon em gorî her yekî gorî emekê xwe. Erê. Xwesî zehmet e. E wela zehf zehmet e û em perîşan dibin yanî ne nêra em dibêjin bira milet Organîk çêlek bînin û ji me re tiştek namîne ji xwe. Ê de yanî va wan dest pê kirî se sê çar sal e her her bê nasîn fîkiyê we. Ez bawer im piştî ku baş hat nasîn pê vê meseleyê qîmetê wê jî zêde bibe û gelek kes jê werin ragirin û bigirin. Wek heta Ewropayê jî çûyî ji niha pê vê jî înşellah were berdewam bike û em dîsê dibêjin Xwedê berketa xwe têxe erda we, fîkiya we, mûsimê we û em dibin mala te ava û li xwe miqate be keko û xatirê te. Keko merheba. Merheba ser çawa bi xêr hatine. Nav xêrê de be. Qewet bi ji we re. Xwedê ji we razî be, Xwedê îmam de we. Baş. Çawa çawa derbas dibe karê we? Wela derbas dibe em jî nav erd dixebitin. Germ e em îdare dikin. Ez bawer im serê sibê tên ne were? Em serê sibê zû tên. Em zû tên. Çima serê sibê zû tên hûn ji bo hênkayê ya ji bo em bêjin fîkiyê hûn hev didin? Wela em miletê gunda genellikle em serê siba zû radibin em êvara jî zû dirazên. Ji bo wê tu dibêjî? Erê û daha meriv kare zaf jî bişixule. Cî heşt saet bişixulî tu karî neh saet deh saet bişixulî. Di germê jî. Germê nava royê di germê de jî en az de karî sirheta xwe jî bikî. Zehmet e di germê. Nava nava royê Xebitandin zehmet e pişkî. Keko dixwazim pirskê bikim ev şit lê godanî ye. Bo salekê ya wek em vêjin dara çend sala fîkiya dide? Ê wela em normalde pênc sala jê pênc sala em jê debirê diltînin. Yanî tu şitlekê datîne pênc sala û di erdê dimîne. Lê sê sala tam dide. Xweş dide. Bi xwe dide. Her du salê paşî ku erd ne xurt bê yanî zibil lê nekeve zû ewk dibe hişk dibe. Xestalix lê dixe, kurm lê dixe. Êşa wî derd û belayî heye zû hişk dibe. Hebê wî biçûşik dibin em yanî zaf en zaf sê çar sal yanî en zaf çar sal. Normalda pênc sal jî erdê ku xurt be jê tê. E. Yani erd xurtbûna wê jî bi gubreyê bi zibil e. Bi zibil e. Em Zibilê wê çi ye? Mesela zibilê ê malê ya hûn dikerin? Na, naxêr em zibilê ê dewar e, ê pez. Ê mesela yekî zeviya xwe co dike ê wî tune be wê here ji ê cînarê xwe bibîne. Pişt re mesela ê cînarî hebe wê ew jî bê dêkê yani. Werê alî hevdû dikin hûn ne? Alîkarî bi hev re dikin. Erê wele. Ê baş keko em dibêjin sipas. Em divê mala te ava. Awe jî ava. Lê heqa te pesnê wê da tu zanî divê merê hala kam nebe çi xwe xweş e. Tu navê bixwe kerem bike illa em bêj me dixi ber fediyê ya welle illa me dixi tu dixi tu merê tu me dixi ber fediyê ya. Ev xwezayê bê hormon e bê dermanê em bêjin bi însana tenduristiya wan pê xira bike. Na, ne ew tişta ye. Zêde tenê gubre, gubre ew jî ê heywana davêjin ber çend tiştê din ê. Lê hormon mormon tê tune. Îja deka were av devê min ket bi xwedê. Ji çila. De îja were nexwe. Vana keko Na baxçe û bexdûnus wan heye? Bexdûnus? Wela min têra mala xwe cî cî da tênin yanî. Ya hinek heba ya baş bû. Hevalê me van tişta hez nakin min bexdûnus bidim van hevalana. Na wela Pir zaf ji bexdûnus de hez dikin. Na wela em ê çîl em ê çîl hatiye na baxçe. Na pê dêşin pê dêşin û nexwe na. Kes bi çîleka naêşe sadece ev ê ku dikevin diyalîzê. Ji war e nebaş e lê ji hemê şara çîlek baş e. Navê te çi bi xêr Navê min Şakir. Kekê Şakir ana Bexdûnis bexçeyê tu ji min vêj li ku yî? Na wela em nabêjin. Ê baş e mala te ava. Ser çawa re spas kir ku hatina we. Keko merheba. Merheba, ser sera ser çava re hatin. Çavnêşê çawa yî, baş î? Zor dikim, spas dikim, zor spas dikim, baş im. Spas xweş. Tu niha çi dikî li vira? Çi karî dikî tu vira? Walla em çîlek çîleka uğraşmış dikin. Uğraşmış erê. Yani Wan aliyan in? E, em xelqê wan aliyan em çîlek datî. Ev erdê wê ye ya tu tê dixebite? Erdê me ye yanî. Erd ê ê wê ye ne? Ê me ye. Belê. Çend donim e ev? Çend çend Tu kurmancî kurmancî. Çar donim heye, çar pênc donim heye. Çar pênc kurmancî fehm dike ne? E. Ji ber ku me serî de jî gotibû yanî ke hevalên me em bêjin gundiyê hinek behsê xwe ereb in hinek jî kurmanc in ji ber vîya wî dibê. Nîvî ne. Hem jorê ereb in jêrê kurmanc in em nîvî ne wisa qerişmiş dikin. Tev li hev dibe. Kam erebî biştexilin eşnonek. Ew qet nizanim. Te qewî nizanî. Na na walla ew erebî qet nizanim. Erebî nizanim a. Na ew na. Ew ve metin. Wa min got qey tê tu erebî zanî. Erebî zanim ew erebî nizanim ha. Li vê ereb yanî değişik e ha ê me. Wekî dinê yî. Min digot qey ev wê min xwe te min re divê. Min re divê tu çawa yî hûn divên çi? İş midin. İş min in. Hala tu bêje min re. İş midin baş in. Allah maak Allah maak. Allah maak din. Melîh ene ente? Ene dim melîh. Melîh ente. Çawa bû erebiya min? Ez wek bilbil im ya. Baş e baş e. Nav xêr? Emrullah. Emrullah. Ê ji erebiya me hew qediya ha. Bes e yani. Bes e. Bes e idare etme. Îcarê te goyê me yê keko te got çar donim e. Erê. We ev bera ewilê hûn hev didin yani cara ewil hûn hev didin ne? Ey çi xwe dewam bike ev? Walla yanî ev parîkê ê zehf weke mehkî ye ê dinê hini hindik hindik dewam dike heta ewkê. Heta payîzî heta ji vistanê. Ev vana. Ê sala çendayê ev mişarê we? Ê ça sê ye. Sê ye e sê. Ji bo çi ji bo tu kopya didin te? Ê min ez dilên yanî fikirim çika. Fikirê bê çend sal. Ji wir wa tiliyê xwe wa dikin wa dikin. Siseyê çar wî got çar te got çi? Ha çar e. Çar e? Ha yanî min got sê ye belê çar bû. Ha ê çar e ye. Zarok çend in keko? Di do. Xwedê wan bê li mezin emrê wan. Şeş û heft heşt e. Zarok jî tên alî we dikin hev didin ne? Diçin mektebê. Diçin mektebê. Yanî zarok nayên. Ê ma dawiya heftê sebt û laht. Na dîsa. Şemî yekşem. Dixwînin. Eğîtîma çiza bê. E yanî te hev didin tu diwan ser xwe ta xwendina xwe jî vana dixwin he. Yanî. Nayê naxebitin dixwin. Naxebitin. Yanî temaşevanê me ja mesela xwe ta merê bixebite û tişkî mesela xwe ta merê bixebite û merê bixwe jî bi rastî jî ew kar pir xweş e. Mesela ana tu xercê bike em vêjin, teheriyê bike nayê xwarin te dîlo ne xweş e. Lê mesela ev kara hem tu dikî hem tu dixwîne were. Eynî wilo ye. Ya yanî hem li vê merin naçe malê heta êvarê li vê xwarinê wî jî ji vê dertê û Sixintî nîne. Û dest keskî jî nakeve. Kiliya wî 15 milyon pereyê ne were. Çi qas kiliya wî? Kiliya wî sê milyon û nîv. Sê milyon nîv. Yani, yani nerê ne li jêrê belkî 15 20 e ji ba me wisa ye sê ye sê û nîv dikirin heta çel wê belkî çe 20. Tamam hat bîra min. Got qasa wê 15 15 ji wir de şê min dimayê. Baş e. Di qasakê çend kîlo ye? Qasekî? Çar e, çar û nîv e. Çar û nîv e. Ew ê biçûçik in qasê wê ji xwe ne mezin in. Çar û nîv e, çar, çar û nîv yanî. Ê belê keko em divên mala te ava qewet bişte re. Xaltî merhaba. Merhaba, serçava, bi xêr hatin serçavê min re. Çavê nav xêrê de be. Karê we çawa ye baş e? Karê me zaf baş e elhamdulillah. Walla em ji karê xwe memnûn in çok şükür. Karê malê yê ber deriyê ne were? Ber deriyê kesî nîne bê minetî ye. Erê walla. Erê walla Xweda. Hûn û zarok tev dixebitin? Em û zarok tev dixebitin. Em û piştî em extiyar bûn hema neyse tişt nabe dîsa. Ya bi Xwedê nav van dar û berana û nav van baxçana ev ê qey merê pîr nabe yaw. He xaltî tu divê çi? Çi dibêjim çi tiştekî de Xwedê ala qeza bela nede û cansaxî bide me û hazira hemê û Xwedê emrê we jî dirêj ke û hefta we ji qeza ji bela bike înşallah. Ê me gişa înşallah. Îja te îro çend kîlo ev da tu zanî gelo? Ê walla evê ku ji me distên dibên çend qasa bistin em hew qasa diçinin ji wan re bi qasa ye e wextê dibin êdî kîlo Carna 200 kîlo, 500 kîlo hew qasê diçe. Na na te îro çi xwest te çend kîlo hilda? Wallahî belkî min sed kîlo hilda be. Maşallah. Em hildaye setê. Werê lo. Zehmet e ne were pişta me rê deşîn gî me rê ev dixe ne were xal. Pişta me rê deşî em rûniştî diçin. Rûniştî diçin. Erê. Xaltî xweş e nizayê we. Walla xweş e bixwin. Min wer got ji bo tu ji tu vê ji bixwe ha. Walla bixwe afiyet be ji we re. Ji her kesî re malê me afiyet be. Walla yek di nav erdê me de dibûre em dibên ku ne stûyê we law dilê we bavêje bixwin bila gunê we nekeve stûyê me. Xwedê dide me em nikarin çîçekek jî çêkin. Neyne destê xwe davên dara wan mesela em bên tirî bi hinar bi kevira davê jin wan divê ji te xwe cema tune ew tişt e. Na walla ev tiştine li ba me kî bixwe afiyet be. Erê walla. Temaşevanê me hêja kî Alî Sasonê diwere çemê biro diwere va xaltiya min jî got kari bisekine ereba xwe bisekine û têke nav baxçe û ji xwe têra xwe bixwe negijarê bi çowala bi qasa da girûn bivin te dît. Ji xwe re bila bi qasekî du qase jî be tişt walla canê we sax bela Xwedê daye. Ka wê dihere me qasak dudu xerantî em ê bibin ha qasak dudu taliyê tu nebe çir we bira xaltî. Tu bi devê xwe ketê wala te got. Erê walla bibin ser bes din bibin. Hala ka qasa bînin qasa bînin. Na na. Havaya vanê te hev dayî ji min re. Hava havaya veya min ji xwe re. Weke birayê min qurbana te. Ê baş xaltî em şedin qewet be. Ser çava. Mala te ava. Ser çavê min. Heqê xwe helal ke. Xweşî helal be nofî cem be. Hala cî çawa yê baş e? Sax bîn, bi xêr hatin, ser çawa re hatin. Çavnêşê nav xêrê de be. Çawa in, baş in? Berhema tu baş be, sax be mala te. Hemam sax bin, elhamdulillah ez pir baş im, ez memnûn bûm. Ser çawa re hatin, hatin bexçeyê me, em memnûn bûn. Bexçe we çawa yê? Bexçeyê me çilek e, elhamdulillah zaf delal in. Elhamdulillah. Xwedê Musim Musim baş e yani tu vê îsal baş e fîkiyê we. Elhamdulillah. Em memnûn bûn ji we. Hûn jî înşallah ji me memnûn dibin. Çawa em ne memnûn in wela. Em ji nav baxçe de ne em ba we ne. Çava re hatin. Çavnêşe veya em buharê te xalê hecî. Ga dibi ro ga dibi baran. Wa baranê dusê da. Maşallah buhar xweş e. Gul û rîhana çîçek e. Bînê me dertên em hatin ser çava re bînê me bi we re jî derket. Xalê hecî tişkî sewal bikim ev barana tê ji baş e xerab e? Baş e înşallah wê baş be. Tiştê ku Xwedê Teala bîne baş e înşallah. Yanî baran zerar nadê, xisarê nadê? Parîkî zirar dide hema dîsa elhamdulillah. Em memnûn in yanî. He. Ev îsa çend sal ev kar dikin xal? Bu çar sal, sê sal û nîv, çar sal tiştekî wisa. Heta pênc sal em ê kar bikin înşallah. Pişt re hûn ê çi bikin? Em ê biqulebin dîsa em ê em ê ekmîş bikin. Hûn ê şitlê wê biguherin ne? Em ê şitlê wê biguherîn. Ê zarok çend in? Zarok pênc şeş heb hene xulamê te bin. Pênc şeş heb hene. Ê torun neviyê te çend in? Wala ne deh heb in hene. Ê ew jî tên alî te dikin ne were? Wala carna dikin ez. Hûn giş tev zaro û neviya û nav baxçe de ne hûn ji xwe. Nava baxçe em kilama dibêjin, em govendê digirin. Wala. Em ji xwe re kêf dikin belê. Ê ka tu kilam zanî? Ê wala zanim pa nizanim. Tu ji min re kê bêjî? Hey la gulê lê lê way la gulê lê lê Hay la gulê lê lê malya min ê way way Tew tew ez nakinim lê lê na dirêjim way way Ez nakinim lê lê na dirêjim way way Tek rîhana lê lê şeq davêjim way way Derdakinê lê lê ez ker û gejim way way. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Çemê Biro bûn. Barana çel esirî li me kir. Ji xwe em jî gihaştibûn dawiya bernama xwe. Bi Xwedê îro pir xweş bû. Em ji xwe re têr fêkî jî xwar û em nav bax û baxça de bûn. Hew dibû yanî lê wexta me qediya îja em ê bernama xwe biqedînin. Temaşevanê me hêja heta bernameyek de bimînî xêr û xweşî û bi xatirê we teva.